از برای خو بدم بروکسل رزدار فهیم اشک مرو دکاره نامه کی چاوا جوی روشا گونهال هرم مدیا تجیان کرن بگره دولت ترک همی هزا خوا لسر شر دده مشاندن دوی دمیدا جبوی پیواجوی کی چاوا نها مرو دکاره بجه هیا اج سلام رزق خوش همه وارد دشینم دو ماهی که خافتنا خود هوار سرحد بالکشان تشتکی یعنی گود یا نایوی معنی کو اوی دولت ترک جارکی دن eriş neke. Yani eviyacı به من nişan dede ku birasti davi bişer nahatiye yanji devlet Türk hestu helvesti xu lehember kurda negu heradiye. Fakat rastiye ki din jiheye qanaat amid ve emveji bejin. Efsü 8 sal qadiya ketsü nehemin sal ku şere çekdari ya kurda destpekiriye sala 1984 virde hatta nuha efsü neh salandı belki setcar her ikem setcar rayedarın devleta Türk gotireku me davili le aliye eme düme şundem kadilin eme sevme şundem kadilin hatta yani gotlevanış bu ki gava merif beji merif dikarib rahati beji Süleyman Soylu çelmeyin davi bir şeref akı son tıkar go eğer em İsal davi lerneynin eser nave şeref akı falan bevat yani karim gotleyi bejim rasti jindi xubbe şerim kirine ser şeref akı ji son tıkarın leti saji encam diyarı çıma encam diyarı çünkü eviyet em hemu jizanın şer'i hakkun hakkı yani devlet Türk lehember kurda şerekin hak demeşine dve şere devlet Türk de tünekirina kurda esas kirtiye berfrehi hatiye akhaftın pricaranji hatiye gotun yani damez randına devlet Türk ser esasa tünekirina kavmin din hatiye avakirin hemu kavmin din mıkhabın tünekirin yan be hecmar tünekirin yan be katliam tünekirin yan be asimilasyon tünekirin yani bir rengeki kavmin din yan kirin Türk yan jil ortaya eştir yani yen Müslüman yen ne Müslüman hemu böyle ledna vanadı ekunet karibun tünebkin Kürt muhubu Kürt hatta salası 1938'da berhuda le pişreci tekoşin tek biçeci Kürt davil kurdanat le pişti salen şesti bere despekir carekidin tekoşin Kürt bu o disa 1984 deji bir şere çektari hatta nuahat her carici mezun bu yani İro merif bir fikri 84'de ev kesin ku ev gerilayın ku şer dare despekir'in belki ecmar avan penci şest bu le İro tane çekdar de hazaran çekdar li roşnata navin ku kuvvet fedaiye napo nişan dedin hele ol tevai cihaneci merif dikari beje ku milyonan insan layengirin dilxwazin yani bir viyavayı her ku ev gotine ve isal bikade le şer gurbuye mezin buye bes tiştek nekirine çareseri lipey çareseriye neger yani sistema xo jiber ku ser tünekirina kurdan darine şere xul ser tünekirina kurdan bire birine jibo ekil pey çareseriye neger yani piri cara mere vetişta edbeje devlet Türk samimiyet akı nişanda işte Hazar Nesad'ın nodu haştandı li Oslo'yu nizalimde Hazar Sezdan'dı li Pevajaya çareseriye de xwast çareseri pek bine na ew jî ne wisa yani îro meriv bi esasî binirxîne devleta Türk gava çareseriye jî xwestiye lê bigere dûr de jî berjewendiya xwe esas kirtiye û ser tünekirina Kurda van tiştana pêkaniye pêvajaya çareserî çima xirakir
Çünkü dixwest ku tevgera Kurd bigre bin bandora xwe li rojhilata navîn bi taybet li Rojavayê Kurdistanê xwe zexmtir bike, li hember Esad jî xwe zexmtir bike. Lê gava dît ku ev ya pêk nayê û ser de jî bi bandora tevgera Kurd li Tirkiye siyaset jî guherî. Çawa guherî HDP bu hêzekî esasî ti parlamentoyê de 8 vekîl derxist. Yani HDP hükümet çêne bu. Ev ya jî dihate wê manê ku Kurd bi rengekî êdî dibin şîrîkê devletê. Ev ya jî sîstema devletê ji birîve diguheran. Hatta ne tane serê xwe Kurd. Biriya HDP hemû qewmên ku dihatin dixwastin tune bikin ketine parlamentoyê. Ermenî wek Ermenî, Suryanî wek Suryanî, Êzdî wek Êzdî, em bêjin yani Arep wek Arep, hemû milletên din. Türk, hatta Türk bu xwe jî wek Türk beşdarî wê parlamentoyê bû. Yani wek nijadperestek ne, wek Tirkekî şoreşger li wir dibin bana HDP di ciyê xwe girtin. Li ser vêyekê carekî din şer gur kirin. Dema vî şerî gur kirin jî hemû aliyên devletî, yani îro em bikarin tena serê xwe bêjin AKP û MHP. Ji xeyrî AKP û MHP ev partiyên din yên devletî jî ku îro xwe wek opozisyon didin nîşandan, ewana jî piştgiriya vê yekê kirin. Çima? Çünkü ev sistema ku 1923 de damezrandibûn û ser Türkbûnê dixwestin qayîm bikin, têk diçû. İjanuat tiştekî din jî derket holê. Her çû piştî sala 2015 jî şer gur kirin. Her çû zêdetir sûcên şer jî bîwîre pêk anîn. Lê hat gihîşt îro emlêt derin dîsa jî encam negirtine. Hajnuhan şunde şerde qediyayê hatta gavekî din navêjin yan jî bi rengekî li pê çareseriyekî din negerin. Rêl ber çareseriya demokratîk, rêl ber danûstendinê, diyalog û müzakereyê ve nekin, ev şer her berdewam bi. Fakat madem hatta niha ew ser neketine û her kuçî ew lawaz bûne Em ê werin ser wê yekê li ser israra devletê xurt bûye, jina şu de ji wê xurt bibe. Em ê werin ser wê yekê israra di çareserkirina bi şer ji aliyê dewleta Tirk ve bêçiqasî dikare bi ser bikeve. Mihemed em werin li cem we yanî şerê gunha dibe birxwedaniya gerilla, birxwedaniya sed sale ye. Mêvanê meşqadê parastinê jî got, yanî di nava salekê de bi qasî 6 sala bombebaran hatiye çêkirin û berpirsiyarê dewleta Tirk ji vê yekê hêşkere dibêjin dibe şerê herî berfereh medayê dest pê kirin. Ev şerê hanakê bêguman girêdayî rewşa giştî ya herêmê û cîhanê û ev guhertinên çê dibin. Dewleta Tirk çiqas dikare bi vî şerî doza gelê Kurd, doza tevgera azadiya Kurdistanê wekî got dixwaze bixe çarçoveya got ew dixwaze de. Berê ez jî destpêkê sesîdiyek gerilayên ku bi lêhangane şerkirina û şehîdketina ji bîr tînim û gerilayên ku niha jî de tûnelê şer de taybetî û çeperên şer de rûmeta me diparêzin, ez jî wan silav dikim destpêkê. Bi rastî jî dema mirov ev tabloyê bîlançoyê hatiye daxuyandin mez dike, bêguman evekê dide mirov, nêrînekê dide mirov hevalê kurtaj taybetî behs kir. Yani tu cîhanê de jî muqayese bikî, belkî şerrek di navbera di dewlete de ew qesa naajot. Ya jî mînak şerrê Azerbaycan û Ermenistan da ew qesa teyare û ew qesa şer û çekê kîmyayî û teknîkê NATO nehat karanîn. Dîsa şerrên em bijîn şerê îro bi nav û dengê cîhanê tê nas kirin, şerê Ukrayna Rusya belkî mirov dikare pêra qiyas bike. Yani vîyalî de ew bi rastî şer dijwar e. Em vî tiştî em qabûl bikin taybetî 2022 dagirkeriya Tirkiye şer bawekî dijwar meşan ji ber ku diket 2023 dema dikeve sed saliya komara xwe de ew taybetmendiyên ku komara xwe ser ava kiriye xwest garantî bike. Dema sed saliya xwe de vî yekî garantî bike wisa bikeve 2023 lê min xabir nebû.
تشتی تایبەتی تاگوتی yani divêyekê de ısrar kirin ve çiqa ser bikeve çiqa ser nekeve ew mijareke cude bas vêyekê rast dizane yani dagirkeriya Tirkiye baş dizane ku bi rastî ji bo ku politikayê xwe qirkirinê bimeşîne û ser bixe komara xwe Tirkiye û ningê tenê mayî tunekirina Kurda heval fêm jî got bir mexabin hemû gelê din tunekirin bi şeklekî tunekirin ew ningê mayî ji bo Kurda jî tune bike ji bo wî qirkirinê temam bike yani ew wî adresê wî esas rast e çawa yani dizane ku tişta ku pişta gerîla pişta gel qeyb dike gerîlayê yani dizane ku stûna Kurdistanê qadên parastina medyane ji ber vê yeke İmraliye dest pê dike bi tecrîta xwe bi êrişên xwe dixwaze yani perspektîfek fikrekê biçûk jî ji bo gelê Kurd dernekeve ji İmraliye êrişa xwe wir dest pê dike û dixwaze bi şikandina gerîla qadên parastina medya li Kurdistanê taybetî qirkirina ku kiriye armanca xwe bi ser bixe û li rojhilatên avîn jî bi awayekî dixwaze hespê xwe bibezîne kengê ku derê xwest wê derê dagir bike kengê xwest kijan gelî ra şer bike kengê xwest kê tune bike û niha pêşiya astengiya tenê pêşiya wî taybetî ji bo qirkirina gelê Kurd ser nekeve ew têkoşîna pêncî saliya gerîla û taybetî sala dawiya gerîla ye û ya ku dihêle rojhilata navîn bi rastî jî gelên rojhilata navîn li hemberî va hovitiya dagirkeriya Tirkiye nefeseke bigirin dîsa gerîla ye ji ber vê yekê bi ew qasa hinç bi ew qasa dijwarî bi ew qasa nefret bi ew qasa kîn êrişî gerîla dike encamê de tabloyê ku sa derdikeve bi ew qasa teherên şer û helikopter û Skorsky û 3000 zêdetir bi çekên kîmyawî û gazên qedexekirî êrişî yani tiştên dest qede esas hemû kartîne hemû teknîka NATO ji ber vê yekê êrişî gerîla dike bêguman yani ew pêkanîna viya ew qirkirin serxistin jî bêguman ne wisa hêsan e esas gerîlayên HPG di vî pêncî salî da têkoşîn bi çi rengî tê kirin bi taybetiya û fikr û felsefeya rêber apo xwe pêçan e û ew îradaya polaya însan derxistina hûlê ev yek nîşandan bêguman belkî îro di gelek cihên cîhanê da tevgerên gerîla yên bi vî şeklî nemane jî ji ber ku taybetî pêşketina teknîkên NATO bi vî şeklî asteke de hişt ku ew tevgerê gerîla ji hûlê rabin jî ne ku cê dinê dünyaya gelên rastî bindestiye tên ya jî mafê wan tê xwarin tinene însanê ku naxwazin têkoşîn bikin têkoşîna gerîla bidin meşin tinene hene bêguman ama ew bi taybetî min got ew teknîka NATO ku pêş ketiye îro piranî ew tevgerên gerîla tasfiye kirin ya jî anîn asta tunebûnê bes li hemberî hemû teknîka û çekê kîmyawî û êrişin bi vî şeklî yê ku berxwedin gerîlayên HPG ne vê yekê jî bêguman daxuyaniyên HPG de ja bû taxtîkê ku roja îro de pêş ketiye li hemberî vî teknîkî û ya herî girîn jî vîn û îradeya polaya ku gerîla dizane roleke çawa dilîze û dizane ku hemû berpirsiyariya gelên rojhilata navîn û berpirsiyariya rizgarkirina qirkirine ji gelê Kurd dizanek ser milê wî ye ji ber wê yekê gerîla bi rastî vî milî de roleke mezin dilîze û ji bo ev qirkirin pêk neye ji bo ku bibe pêşengek ji têkoşîna civaka xwe re ji bo ku ew stûn ser piya bimîne ku ew banê ew civakên di nava wê malê da bikaribin bi hebûna xwe bi çanda xwe bi îrada xwe bikarin jiyan bikin têkoşîn bikin gerîla vir de rolekî diyarker dilîze û sala 2022 da jî bîlançoyekê derxist hole têkşikandina dagirkeriya Tirkiye di taybetî heremên avaşên Zap û Metina da û bêguman Bakurê Kurdistanê jî têkoşîna gerîla hatî meşandin ev yeke îspat kir ku vê yeke dagirkeriya Tirkiye zû nikare pêk bîne bêguman hevalê Qurtay jî got şer neqediye şer berdewam dike bi taybetî 2023 saliya komara Tirkiye da ku ew politikayên xwe qirkirine ser bixin da ku ew rêgezên komara xwe ser ava kirine pêk bînin da ku 3 salekî din ji gelên herêmê bidin winda kirin dibe ku dijwartir jî şer çebin êriş çebin bes destpêkem gerîla pirsamî werê ye işte Mihemed ez vê bêjim yani gerîla 2022 bi serkeftî bi berdelên giran bi şerekî mezin ama 2022 bi awayekî serkeftî gerîla serxist artêşa Tirkiye dagirker têk bir û hemû gelên çar parçeyê Kurdistanê û gelên herêmê ji vê hêz girt
بله از فکرم جمته لی بپرسا جوی شری ویدتر چه هی یعنی کیماوی و بکارانی همی هزا خویا عسکری خستی دوره دولت ترک برز فهم از وی پرس بکم هگر دولت ترک دوی دمیده همی هزا خدای شر دخوازه وی مسئله به هزا چکداری ارتشا خویا داگر کر چهار سر بکه لی انجامات خواسته ناگری نه کرد بره نه گریلاین تفجر آزادی الجور دمه خوا نودکن و الوکی مریتانی سردمه تفدگرن وچخه هگر بدست خستنه کی وکی گود خوازه دولت ترک بشر نکار به بقدنه و بچرنگی لبزی وره. Hadi bir de tabi gelek minak liber çabe mehene. Yani ev hezin kudu haşti u çaradı gotin evi bikadın şeşme şunde salek şunde liyemled nerin ku hatta nuha ki şermezin kir dibin vi şeridima ahir davi lükhani. Yani ya heri davici pişti 2015'da hatta nuha ev hükümeta heyi ya nuha got evi davi li şeri evi binin. Yani evi vi meseleyi bini ve emi bikadin. Leiro gava em vedger lednerin ku eko vetişti dbeji vaka beri, vaka hükümetin beri, vaka destlattariyen beri ev hatırı ber bikadandırı. Yani hüküm güherandın sistema devleti bigor reu rebazeki nu jülüde damezrandın yani sistema takekesi anin yani usad gotun ku ve sistema takekesi ve her tişt bu gühere hemmu rahati ve velateme emeke hoş bun gaba ve tişti gotun yani jilay abori ve jilay siyasi ve her va jilay askeri ve lehember gerilayın Kürt tekçüreki ber bıçaf heye. Ku merib vana gava bine ber hev merib dikare be hesani beje ku serkeftina ve devleti ve şekli ne mümkün. Bu sala 2023 taybetmendiye kivi dinjiye. Evji sala helbijartire yal Türkiye. Edi bugor sistema devleti de hin aliyen opozisyon yen devletici dve bifkirin. Bervek jivan kiryaren ku hatta na pek hatırı ve çi encam derxin. Bere beguman evji devletini duazın sistemi biparezin ama jali ki ve edi dibinin ku sistema faşist ya AKP u MHP eğer bir şekli here ve davil vanji var. Çünkü jiboku dijminatiya Kurda bireve bibin li tevayı cihane bir gelek devlet anı dijminati pek değilin. Yani İroççı devletin Avrupa'yı dost demane bu anı. Beguman ev devlet jibo berjoyendiye xu tekliye xul gelvan kut nekirine fakat bağvayı ki dost ne? Bağvayı ki berjoyendi Paris bir devletlere tevdigerin o siber hoca eğer berjoyendiye van xarab be dikarindir hoca da helvesta xu bigorinin. Devletin NATO'yu jivusayı. Gelek devletin endamın NATO'yu helvesta xu beri ve lehember Türkiye digorinin. Yani Türkiye vek dosteki NATO'yu nabinin. O yadınci ev aliyen devleti ya Türkiye'ci dibinin ku Türkiye bereve AKP u MHP berevan dedi velaten roşlat yani vek Rusya vek İran vek Çin ku yani gor devletindin yekcar demokratikliğinin yani diktatöryalen xurtun, otokratin xurtun, teokratin xurtun evana hemud dünyaydı vek embejin rayadariyen destlatariyen diktatöryal tenzarin ku evyaji hin aliyen devleti yen Türkiye dıxı gumanej berveye keji sala 2023 beymi yani eğer hilbijartinek çevi çünkü hatta noaji begman merv gaba bahsa hilbijartinek ki ci guman uşik lazım merv ledeyni çünkü ev destlatariya faşist bu destlatariya xuvendane ki dikare her tiştek biki yani bu veya keji dikare şereki iro zaxımtır u mezintir jibde dest bekirin ama tiştekeye her bir rengi ve eğer dınaf sistemi de
hilbijartinek aşkere û vekirî û birastî nîv demokratîk ve jî çêbe ev destdatarî ev sistem ev AKP û MHP nikare xwe rabigire. Ji ber wê yekê jî dibêjim yani sala 2023 gelek mühim ya wê dev ji her tiştî berde ev rayedariya destdatariya niha û şer mezin bike û hilbijartin jî deyne alîkî ve sistema takekesî wek diktatöriyekî mayînde îlan bike yan jî ve tek biçim wekî berê tek biçim di her du aliyan de jî serkeftin ji bo vî dewletê nemimkin e. Ya ev sistema xwe bi awayekî din teslîmê hinekî din bikin o dûr de Kurdare bi danûstendirê bi riya danûstendirê meseleyê çareser bikin yan jî eger ew şer mezintir bikin ji xwe şer heta niha jî mezin bû Kurd berxwe dabûn ji niha şûn de ji wê werxwe bidin o bi vî awayî jî ew tek biçim ama Kurd bi berxwedana xwe ew ê xurttir bibin ev ya jî divê em bibînin tevî tane serê xwe ne tenê Bakur û Tirkiye meriv bifikirin êdî rojhilata navîn jî gelek mesele girêdayî hebe rewşa Rojavayê Kurdistanê jî Sûriye jî Iraqê jî û Başûrê Kurdistanê jî û her wiha rojhilatê Kurdistanê jî êdî di nav hev de bi hev re girêdayî ew jî tabî belkî di bernameyekî din de meriv dikarin dûr û dirêj bi awayekî din ser rewşa giştî ji biaxve ama serkeftina dewleta Tirk destdatariya dewleta faşîst tune ez wiyat karin bêhêsalî bêjim bere. Damama jî ber bi dawî vedişe çend deqîmeyê dawî mane Mihemed pirsa min ew bû yani çekên kîmawî bikar anîn ne carekê bi sedê cara yan jî nêzî 3000 zêdetir car çekên kîmawî hatine bikar anîn jê zêdetir şer mezinkirin weka Gubrêz Fehîm jî got heta bi ku dewleta Tirk dikare biçe di vê serdemê de û her şer gur dike her krîza navxweyî zêde dibe em dizanin Tirkiyeyê hewldanekî derbaya askerî lê çêbû û dibe got hewldanên dî jî hebin yani îdî dibe got hebûna dewletê ji hundirû de jî bikeve rewşek cuda da. Belê bêguman dagirkeriya Tirkiye taybetî desthilatdariya AKP MHP ya faşîst dibin serweriya ya dîktatoriya Erdogan da êdî hatiye asta tunebûnê ya jî Erdogan bi xwe ketiye belkî hevalê fehim jene got bi xwe ketiye tayê mirinê esas yani dizane êdî ya wê vîşarî ser bixe wexta xwe dirêj bike yani wê desthilatdariya xwe dirêj bike ya jî dikare her tiştî bide berçavan meselê dîktatoriya bi vî şeklî ne îro çawa makezagon û nizam çanek xemilan dibin jî dîktatoriya yani dîktatorî bi vî şeklî ye dema dît ku êdî ber mirinê ye bi hewlê mirinê êrîş dike ji ber vê yekê jî taybetî salên vê sala pêşema 2023 da jî û rojên pêşema de jî dibe êrişên dagirkeriya berfiratir bibin çawa ku li qadên parastina medya her tişt da berçava ji bo encam bigire yani ji bo ew şerê xwe de encam bigire gerîla têk bibe û di şexsî wî da gerîla bişkîne û şexsî wî da gelê Kurd qir bike çekê kîmyawî karanîn dikare her tiştî verşîn de ister gelê me giştî jî her cî jî êrîşan bide dikare îro Bakur Rojhilatê Sûriye êrîşan bide pêkanîn eger evekê kevanekê vekim eger ew berxwedanê gerîla heyana tune bêşxwe na Bakur Rojhilatê Sûriye di nava vî şerî dabû êrîşî verkiribû dikare sibê Başûrê Kurdistanê gelek ca hewlê jî de nav da bi reqet kes xwe naxapîne dikare êrîşên berfira wê derê bide meşandin dikare komkujiya li wê derê jî bike dikare li Bakurê Kurdistanê jî komkujiya bike li hemberî gelê Kurd taybetî dest pêke û hemû gelên Tirkiye jî û taybetî di hilbijartina da ewa windakirinê bibîne ji xwe yani ew ê kusaye bibîne vê yeke wê êrîşê xwe berfiratir û dijwartir bike dagirkerî bi vî şeklî ne dîktatör bi vî şeklî ne Erdogan jî bi va pratika xwe taybetî 5-6 salê dawî ev pratika xwe destşan kir ku dikare her kesî bike yani di alîkarê xwe bigire hemû muhalefet û taybetî destpêkê de ji Kurd dikare her kesî bixe hepsê de dikare du pîr li Enqereyê serokên yekî nijadperest kuştin yani dikare viya jî bikin û dikarin gelan qet jî dikarin komkujiya serokê Partiya Hezbollah yekê gerek her kes yani hesabê xwe vê yekê bike bêguman yani
çuvara kirinj mamosta fehim jî got çuvara kirinj yani tu bi milyonan gel êdî bi vê îrade û bi vê berxwedaniyê tu nikare milyonan gel ji holê rakê bes dîktatorî wisa yani heya nefesa xwe dawî jî vî tiştî bikin ya li hemberî vê ya herî giring herkes taybetî mesela wekî Bakir Rojhilatê Sûriya em li vê derê gelin li vê derê PKK'yên vê derê gerek em hesabê şerrekî bi vî şeklî bikin êrişekê bi vî şeklî bikin em wekî gelin Bakir Rojhilatê Sûriya îradeyê xwe xurt nîşan bidin em bikarin ji her hemû êrişan re hazir bin jî em bikarin tecrübeyên gerîla yê ku vê salê da derxistiyê holê ew berxwedaniyê tavayê hemû çekên NATO û çekên kîmyawî êrişekê bi vî rengî tava wî yekê gerîla berxwedaniyekê nîşan daye û têk biriye sendroma duyemîniya zapê li dagirkeriya Tirkiye dayê jiyan kirin em çima li Qamişlo neşke çima li Kobanê neşke çima li Minbiçê neşke dikare her cî bişke ev dagirkerî dikare her cî bişke û êdî ew desthilatariya dîktatoriya Erdogan neçar bibe êdî dev ji van êrişan berde ew desthilatarî biçe yani û dagirkeriya Tirkiye bikare be bikeve qonaxekê nû êdî bizane ku li hember wî kî heye û bizane ku bi van êrişan bi van politiqên qirkirinê nikare encam bigire û demildest berê xwe bide rêbera wek din çareseriya vî tune ye. Belî. Ez spasiya bejdariya we dikim hevalê me yê Rojnavan Mihemed Emîn Motol ji listî tu bejdar bûyî. Her wisa spasiya bejdariya we dikim birêz Fehîm Eşik Rojnavan ji Brukselê.